Pêşeng Elî, ciwanekî ji Kobanê ye, Kurd e, ji sala 2015 ve li Almanya dimîne. Pêşeng li Almanya çi kiriye? Derhêneriya sînemayê li Zanîngeha Saarbrücken xwendiye. Çîroka çûna xwe û hevalên xwe ji Kobanê heta Almanya kiriye fîlm û di festîvalan de di sê festîvalan de beşdar bûye û di festîvala One Shot Course Film Festival ya li bajarê Saarbrücken yê Almanya xelat standiye. Pêşeng dibêje wê fîlma wî di gelek festîvalên din de jî bê nîşandan. Derhênerê Kurd yê ciwan Pêşeng Elî ji Almanya ji bajarê Saarbrücken li gel min î. Pêşeng merheba û tu bi xêr hatî. Tu zanî min çi meraq kir Pêşeng, te çawa koçberiya xwe, riya koçberiya xwe û hevalên xwe kire fîlm û pêşkêşî festîvalan kir? Êvar baş, êvar baş kek Dilbixwîn. Saeta we xweş ji bo vê derfetê û saeta kesên ku li me temaşe dikin xweş. Bi rastî tiştên ku merî yanî penaberiya ku ku merî tê re derbas dibe zû zû ji bîr nabe yanî salek dide bi ser her tu nikanî ji bîr bikî her tim bi te re te re dimînin yanî û tu karibî rûk were û li ser biaxivî û li ser ser şûrê bikî û karekî wanî hunerî jê derxî ez dibînim tiştekî gelekî gelekî girîng e. Yanî ji ber wê ji min re girîng bû ku ez va rojên ku ez tê re derbas bûm ew riya min û hevalên min ku ez wanî hema derfetekê bidim wan û wanî tiştekî tiştekî ji wan re çêkim ku bimînin û ji bîr nebin yanî. Tu bi xwe çawa çûyî Almanya û te çûna xwe çawa kire fîlm pêşeng? Tu di ku re çûyî Almanya? Riya min riya min tiştekî dirêj bû. 2015 de ez ji Tirkiyê çûm Cezayirê, Cezayirê çûme Mexribê. Ji Mexribê çûm Melîla û di sê meh nîva ez di kempekê di Melîla mam û ji wir jî em hatine Spanya, Spanya Parîsê û ji Parîsê re jî ez hatim Almanya. Û te ev te ev te ev rê kire film? Erê ev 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 riya gişkî film e lê lê tiştê hanî ku min kirî film gihîştina min min li Almanyayê yanî ez min bi hevalekî re min didan û min dida û distan ji ber ku riya me gelekî dirêj bû me dixwest em sê riyan li cem wî bimînin ku em tişkî tişkî rehetiya xwe bistînin ku em pê re riya xwe temam bikin ji ber ku me nizanbû em kê ku de herin yanî em li Almanyayê bimînin yan em kê berî xwe balatekî dî didin me tiştek nizanbû. Lê ji wa sêrya bûne heşt sal heta niha. Oh. Tiştekî din yanî berî ku behsa teknîka filma te bikim. Çi zehmet bû di van di vê çûna te de ji Kobanê hetanî Almanya? Tiştê herî zehmet ku tu nikarî ji bîr bikî meselen? Xwedê tiştê ku ez nikarim ji bîr bikim wexta ku ez li ez pêş motorê Tirkiyê derketim û boto me Cezayirê apê min ji min re lê xist û ji min re got mere. Şoxilî saetekê ji bi min re şor dikir û ji min re digot mere. Digot tu ku de dorî li vir be, li vir bimîn, tê herê tê vegerê Helebê xwendina xwe temam kî û çi dixwazî ez ê ji te re bikim. Yanî ev tiştekî gelekî zehmet bû yanî û tiştê din ez di Stenbolê derketim Xwedî min çaxê ne li cem bû yani min nikom bû ez herim cem wan xatirê xwe ji wan dixwazim. Baş e ev te kê alîkariya te kir ji bo çêkirina vê filmê? Xwedê te serî de got te got ku min derhênertî xwendiye û xelas kiriye lê ev tiştekî ne 100% rast e ez hîn dixwînim yani. Ez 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 niha di sala sisiyan de me. Tê xelas kê saleke te mayê belkî ne? Erê erê. Saleke min mayê û karê ku em dikin jî li li zanîngehê li li camê profesorê me hene û derhêner ê ku me re kar dikin hene û yanî gava ku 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 em fikrek fikrek li cem me hebe em ser kar dikin em gişkî bi wan re dibêjin em yanî bi wan re kar dikin. Baş e, tu tenê vê filmê ji bo festîvalan pêşkêş dikî yan jî cihekî din heye ku tu lê nîşan bidî? Bi Xwedê heta niha ciyekî din tune ku ez lê nîşan bidim lê lê ez dixwazim yanî ku rok were weke platformeke ya derfetek hebe ku merî filmên vî rengî li wir nîşan bide. Ji ber ku. Ji min re xewneke ku ez filman yanî filman ya rêza filman ji Kurdan re çêkim. Yanî gelek derhênerên me hene û derfet ji wan re çêdibe dibê wela min filmeke xwe li Almanya yan li Fransa min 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 pêşkeş kir lê Kurdê me lê tune bûn. Kurdê me yek bû ya di du bûn. Û tiştê ev tiştekî yanî tiştekî balkêş e ji ber ku te film li ser Kurdan çêkiriye te ji Kurdan re çê nekiriye. Ew jî sedemek e. Û niha ku tiştê wan e ku em li ser Instagramê ya TikTokê ya ku em dibînin gelekî bi dilê xelkê tê. Yanî gel xelk gelekî jî hez dike ji ber ku ew zêde nêzikî xelkê ne û zêde nêzikî jiyana wan a rojane ne. Û ev jî yanî dikanî bê xewneke min e. Kesên ku di vê filmê de cih girtine hevalên te yê ku bi te re bûn di dema koçberiyê de yan jî kesên din bûn? Bi Xwedê hersê hersê ê bi min re ê ku em di filmê de em dibîsin ji ber ku em wan nabînin. Ev dikarî bê ekter in yên. Min nexwest ez carekî din ji wan kesên hane ku bi min re bûn ez carekî din ji wan bipirsim û ez vê çîrokê yan vê vê rê careke din li cem wan nebikim yani. Ji ber wê min min bin ekteran re kar kir wan Zerdeştê Kal e û Zerdeştê Kal ku ku em ez wî ku em nehatin Almanya me bi hev re karê şanoyê kir û heta niha em karan bi hev re dikin. Baş e, projeyên te yên din hene pêşeng? Bi Xwedê weke min gotî yanî zanîngehê de yanî tim proje hene. Mecbûrî tu projeyan çêkî. Û ez niha li ser di kurte filmên nû kar dikim yani em ji ber ku ji ber ku ev proje çikî çikî karê wan çikî zehmettir e em hewl didin ku em ku em sponserî jî re bibînin yani ji ber ku karê xwe teknîkî çekî zehmet in kesên ku me re kar dikin wê ji derveyî zanîngehê bine û Yani ez dibînim belkî derfetek bê yani kesên kesê an ku li me gudarî dikin ya ku karibin filmeke bi vî rengî ya filmê projeyên bi vî rengî alî jê re alîkar bin em ê yani gelekî kêfxweş bin. Belê. Gelekî spas ez jî kêfxweş bûm ku tu bûyî mîvanê min Pêşeng Elî derhênerê Kurd yê ciwan ji Almanya ji bajarê Saarbrücken. Gelekî spas. Spas ji bo jî temaşevanên hêja we temaşe kir. Şemiyê saet 7 careke din li vê derê em hev dibînin û ji bîr nekin. Xatirê we.